Mêjûyêt xweş wisa wek 11 11, 12 12 bîtin, êkî êk, ekît wisa rojêt wisa dê xebsa bît. Pêşbînî hewa nûke çend bîk dê li wî hebin di vê mêjûyê de? Renge 200 bîk hebin, 100 bîk hebin. Dem baş bînerên hêja, ez yê li nava êk ji salonên senterê bajarê Duhokê de. Her demê borîtin hindek nûyatî, hindek gorankarî, hindek daxwazî li ser çêkirina bîka û daxwaziyê wan zêde dibin. Demeke behsê têşta bîkê tête kirin ku li nava hindek salonan têşta bîkê tête amadekirin, piştî ku bîk tête hazirkirin têştek bo tête danan bihayê wê 200 heta 600 dolara bes bihayê têştê hatiye ragihandin. Em li salonekê ne bizanîn ka çi gorankarî nûyatî peyda dibin, daxwaziyê bîka çi ne, ev têşta bîkê kîrê tête danan. Îlaf wekû karmendeka salonê me behs ket berê serdemê te baş bîtin. Destpêkê eger behskeyn daxwaziyê bîka taybetî di vî demî de çi ne? Ez destpêkê bi xêratina hewe dikim. Wek sebaret bîka, ekîd her bîkekê daxwazî hene û em teamulê her dîv bîka em her bes el muhim xizmeta wan bikeyn, dîv dilê xwe bin û em şên xizmeteka baş bû bikeyn ku ne bes bû bîka bo her kesekê bihête defmel salonê. Behsê têştê tête kirin. Ev têşta bîkê kîrê tête danan, bihayê wê çend e, çawa ye? Li defme bi xwe têşt nîne û renge hindek ciha hebîtin û biha ser hebît be defme têşt nîne. Em çunke em neşin wê mesuliyetê rakeyn ku xwarin mesuliyetên em neşin rakeyn. Bîkê seredan hewa dikin destpêkê daxwaziyê wan zêdetir ser VIP ne yan jî hema normal daxwaz dikin? Ekîd hene VIP servis, Meryem çêdiket û Ferah çêdikin û hene adî me hene ku her karmendê wan em karmendê wan heyn 8 sal, 9 sal ev gel 10 sal ku her dîsa rengekê can çêdikin û ciwan çêdikin. Biha eger em behsên gelek cara behs biha hindek biha tête kirin ku VIP heta sîh wereqa û pitir jî hatiye kirin ev sebete. Yani yê herî giran lev hewa çawa ye? Ekîd husanî ne çunke eke her bîkek sîh wereqa bît, 20 wereqa bît, bît tu nûke mewcûdî tu dibînî ku wisa xebsa nedibû ku ev rû bo 11 11 em şiyayn 18 bîka amade keyn û her yani bihayekê gunca yani bihayet me ekîd münasib in. Behsê mêjûya 11 11 kir. Ev rûke vê mêjûyê kartêkirin hebû dîtina hewe çend bîk ev rûke li Duhokê hene? Ekîd kartêkirina xwe hebû çunke hemî gava mêjûyê kartêkirina xwe hey mêjûyê xweş wisa wek 11 11, 12 12 bîtin, êkî êk, ekîd wisa rojêt wisa dê xebsa bît û pêncşembe xutba jî xebsane hemî gava belê. Pêşbînî hewa nûke çend bîk dê li Duhokê hebin di vê mêjûyê de? Li Duhokê renge 200 bîk hebin, 100 bîk hebin, ekîd ne êk salon e tu zanî wekî tu nûke Duhok gelek salon hene. Wek tenê çend hebûn? 18 bîk. Belê. Eger tu me şêweyekê giştî behs lê bikey gelek caran bîk heye li nava salonê de tûşî arîşa bûye meselen gel ber bîka û dewr û berê wan. Wek defme em xizmeteka gelek baş pêşkêş dikin, çi cara ev haleta defme peyda nebûne. Hindîş me bihêt em hezkeyn zibonê xwe ji xwe razî keyn, wek bîk bît, ber bîk bît. El muhim bes ji me razî bin. Şêweyekê giştî gel ber bîka çend kesayên çê dikin di rojane de û hindek bîk hene heta çend kesa gel de hene? Wek ber bîka ekîd her bîkek şiklek e hindek hene êka digel hindek hene sê digel hindek hene şeş gel gehî te her sîh ber bîk bin, bîst ber bîk bin, çil ber bîk bin, dîv mêjûyê mînî tu rojê mînî tin ka dê xebsa bît xebsa na. Gelek spas tu digel me bû, gelek memnûn. Belê bînerên hêja ev hindek zanyarî bûn derbarey daxwaziyê bîka taybetî ku ew gorankariyê peyda dibin, nûyatiyê nava salona de çê dibin, me pirêka êk ji karmendên vê salonê behs lê kirine ve.